Niha seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê 27 medrese tenê hene. Hewldanê me hene di demê nêz de em hejmarê meztir bikin. Ji bo seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê werin belavkirin. Hemî ciyê ku ciyê ezlê ezla sihî tê hazirkirin ew medrese jî wê li wir werin hazirkirin. Ji bo rewşê sê rewşê wan giran dibe ku îhtiyacê wan heke medrese hebe li wa de re yanî seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê werin belavkirin. Em hewl didin hejmar pir zêde bikin heyan bigihîne 100 hebî li gor rewşa heyî, li gor îhtiyacê ana wek destpêkê heze. Munezemeta Siha Alemî tê têkiliyê we pê re hene an na? Têkiliyê we ji çi astê de ne? Destek ji bo we tê dayîn nayê dayîn? Ji bo Munezema Siha Alemiyê danûstandinê me heye, dost li yanî rojane yan jî demdem heyî. Lê rastî heya roja îro jî ti alîkariyek ji bo nî taybet ji bo nexweşiya korona ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê nehatî dayîn. Niha fetra qedexê demê yanî heftiyek jê re maye. Pêwîstî heye ku ev qedexekirina ji derve were dirêjkirin an na? Niha şensê me heyî û tedbîrê hatin standin bû heya îro bûye sedema ku ev vîrûs derbasî cem me nebe. Hîn xeterî pir mezin e, xeterî hîn heye. Hewîrdorê me rojane zêde dibe. Hem kesên pê dikeve û hem kesê dimri jî pir dibe. Ji bo vê ya ji ber ku ev xeterî hîn dewam e, em mecbûr in ev vê rewşa heyî cardî dewam bikin û hezir ticwar heyî em mecbûr li gor wênakê cardî dewam bikin. Da em hemî riyê ku îhtîmala ev vîrûs derbasî cem me bibe em bigirin. Kesên haletin derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyê dibin li vê demê de? Hemî sînor hatî girtin. Her kesî ku derbas bibe jî welatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê wê 14 roja li di cihê ku hatine hazirkirin li mabera de wê bimînin. Piştî 14 roja heger tiştek ser wan neke nebe ji xwe wê derbas bibin, tiştek ser wan neke hebe jî ew ê dî derbasî cihê ezlê bibin û wê di wir de bimînin.